Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Temaşavanê hêja em bi xêrhatina we dikin di xelika sisiya du a dawî de ji çîroka Pêxemberê Xwedê Hezretê İbrahîm aleyhi salatu ve selam. Gelî zaroka em giya bûn wexta ku Seyidna İbrahîm milletî û eşîrayî ew aciz dikirin û bi awî nedikirin rabû xwest dev ji bajarê xwe berde muhacir bibe xwest ku here bajarekî di îbadeta Xwedê Teala lê bike. Seyidna İbrahîm aleyhisselam berê xwe da Mekkehê, berê xwe da Mekkel Mukerreme ew û pîreka xwe û lawkekînî biçûk hebû navî İsmaîl bû, navî İsmaîl bû. Seydina İbrahîm û aîleta xwe giyan Mekkehê. Mekke bajarekî germ bû, bajarekî şînkayî lê tune bû, çem û kanî û bîr lê tune bûn, însan heywan lê tune bû, yanî vala bû tiştek yek car lê tune bû. Aîleta xwe danî wir Seydina İbrahîm û xwest ku emrê Xwedê Teala bicî bîne, wal wir bihêle û dev ji wa biqere û herin. Pîreka wî jêr gotê çilo min vir bihêle ne avek heye ne xwarinek heye ne insanek heye ma qey wilo çê dibe go qey Rabbê te subhanahu wa teala wilo ji te xwestiye go belê rabû go nexwe her her sirriya xwe Xwedê Teala inşaallah me ji bîra nake û me winda nake. Seydina İbrahîm aîlta xwe dû xwe hişt û çû. Seydina İsmaîl jî biçûk bû, zarok bû, tî bû, dinya germ bû, cawî jî tî bû. Rabû cawî Hacer aleyhisselam di çiya hemûn hildikşiya ser çiyayê Safa dinarî got belkî hinek xelk di wir re derbas bin em hinek av bidin me. Kes nedî dadket çû ser çiyayê Merwa dinarî dora xwe dîsa kes nedît. Di navêna her du çiya de heft cara çû û hat. Kes nedî rabû talî vegeriya dîva Xwedê Teala av ji war xuliqandiye, av ji erdê derketiye, ew avaya ava Zemzemê jê vexwarin, Seyda Hacer û kurê wê İsmaîl jê vexwarin û tîna xwe şikandin û ew avaya bû bîr, Xwedê Teala bereket xistê, bû bîra Zemzem, heya ana jî Musulman û hecac dirin Mekkehê ji wê avê vedixwin û bi xwe tînin mala xwe jî. Piştî bîra Zemzem Seydina İbrahîm vegeriya lawkî İsmaîl mezin bibû. Seydina İsmaîl şevekê şeva razayî bû, rabû xewnek dît. Dîgo lawkê xwe İsmaîl ser jê dikin. Xewnê enbiya daîm heqîqet in, wehî ne ji Xwedê Teala. Yanî wexta pêxemberek tişkî di xew de bivîne, divê wî tiştî bi cî bîne. Emrê Xwedê Teala jê re hatiye. Rabû Seyidna İbrahîm ban layê xwe dikir, layî wilo xweşik bû, biaqil bû, li dora yî dilîst banê kirê. Jêr got lawkê me got min di xew dîtiye, ez te ser çê dikim, ka tu dibê çi? Ya buneyye inni ara fil menami enni ezbehuk fenzur mâzâ tera got ka tu dibê çi çi reya te yê? Rabû bersiva wî Seyidna İsmaîl got ya ebetî if'al ma tu'mer setecidunî inşaallahu mine's-sabirîn got ya bavo got emrê Xwedê Teala bi cî bîn û tê inşaallah tê min bibîne sebirkar û tebatkar. Rabû Seyidna İbrahîm bi destê kurê xwe girt û rahişt kêrekê û çûn berê xwe dan cîkî navê Mîna bû. Çû ji bo wî ser jê kin. Bi rê de şeytan dev ji wan neqeriya, şeytan xwe xist heyeta zilamekî de û hat pêşiya wî. Jêr got tu çilo lawkê xwe şer jê ki, ma tu qey tu aqil serê te tune ye. Rabû kevir davêtinê û berra dayê bi ayî nekir. Destê kurê xwe girtibû dimeşiya. Ew şeytanaya sê cara hat devê riya wî, Seydina İbrahîm bi awî nekir. Berra dayê û kevir davêtinê. Piştî Seydina İbrahîm giya wî cêhanê, Seydina İsmaîl danî erdê ew dirêj kir û kêr danî ser histiyî, hat got bibirîne dîva kêr yanî wî şer jê nake. Rabû Xwedê Teala Seydina Cibraîl şand û beranek pêr şand, jêr Seydina İbrahîm re got vî beranî şer jê bikin, eva ya qurban e ji bo Seydina İsmaîl ji bedê layî tê şer jê ke. Û win îmtîhana Xwedê Teala de win necihîn we îmtîhana Xwedê Teala we bi selametî we derbas kir û ev jî bû sinnet ji me re em heya ana em misilman em dahiya û qurbanan di eydê de em ser jê dikin. Piştî wê Xwedê Teala. Xwest ku malek wî hebe ser rê erdê. Seyidna Îbrahîm xwest ku malekê çêke ji Xwedê Teala re ji bo îbadeta Xwedê lê bike. Rabû ew kurê xwe vegeriyan li cem bîra Zemzem kevir kişandin ji çiya û ji dora xwe û Kabe ava kirin, alî hev dikirin. Got ya Rebî tu vî emelî xalis ji me qebûl bike. Ew bînayê han bû Kabe heya ana jî misilman dora wê îbadetê dikin, dora wê tewaf dikin. Û Rabbê me Subhanehu ve Teala bereket xist zurriyeta Seyidna İbrahîm û Seyidna İsmaîl. Seyidna İsmaîl jî ew ji dora bû pêxember û çîroka me li vê de xelas dibe. Em ê ji xwe çend ibreta jî jê nas bikin. Divê mere daîm bi a Rabbê xwe bike, Rabbê me Subhanehu ve Teala çi ji me xwestibe divê mere bi ayî bike. Newloyê min Seyidna İsmaîl çiqêşî insanekî mu'min bû, îmana wî xurt bû. Netirsiya Xuda got ew musîbet bi serî dihat ser sebir kir. Heya Xwedê Teala ew ji îmtîhanê bi selametî derbas kir û sebir kir ser vî tiştî. Û tişkî dijî divê me re daîm dînê Xwedê Teala bela bike li camiya heger pirê me re hebin bire camiya ava bike. Re Seyidna Îbrahîm heya ana xêra yî ji wî emelî tê ew Kabe ava kir heya ana misilman lê îbadetê dikin. Divê me re bi malê xwe û bi zimanê xwe û bi ilmê xwe me re dînê Xwedê Teala neşir bike. Newloyê ji bo Xwedê Teala me bike ji ehlê cinnetê û ji ehlê axîretê. Em gelkî spasiya we dikin zarokê min î delal û em spasiya temaşavana jî dikin û heya çîrokek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.